Her ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser komên zibil yên Rotkok û xelkê bajarê Qamişlo gelek bêzar kirine ji ber bêhnê. Zibira xwe dime cem nivîskara Kurd Şems Enter û herwiha Kak Delîl Elî welatiyê bajarê Qamişlo. Kak Delîl ez ê ji cem te dest pê bikim ewil. Kak Delîl dixwazim tu bêhtir pênaseyekê bidê Rotko ew zibilê wê nake li ku derê ye? Dikeve kî da Qamişlo de çiqasî dûrî bajar e? Eger tu pênaseyeke cografî destpêkê de bidî de kerem ke. Temam. Spas ji bo te û ji bo guhdarê Art TV. Gelek spas. Ev zibala Rotko li dûrî Hilêliyê bi du kîlo sê kîlometre. 52 bîrê avê tê de ne, xelkê Qamişlo tev ji wê avê vedixwin. Yewmiyen, rojane, 350 heta 400 ton zibil lê tê avêtin û ev ke welatî ev çar sal em muracea belediyê dikin û ev sê reîsê wê tên guhertin jî û soza din û safî bikin. Mixabin hîna jî wek xwe yê û hîna jî tê şewitandin û hîna jî zarokên me ji ber nexweş dibe. Kak Delîl dengê min dike. Te behsa bîrê avê kir bes ez dixwazim tu di vir de bêhtir bisekinî di ronahiyê xwe ser de. Çawa bîrê avê tê din û bajarê Qamişlo jê dibe xwe di nava zibil de ne? Bidabit 52 bîrê avê Qamişlo giş ji wê dekê ava xwarinê ye. Sê heb ji wa sekinî bûn ji ber teserruba eva nîfayata. Ji va sê meha pêncê di jî ana sekinî ne. Yanî ku berdewam bike ya ê bîr tev xera bibin, bifestin ji van mewadê etwî û ya jî kinê ê rokê la semehalla mecazir min ji Qamişlo çêkin. Baş kak Delîl bi min re bimêne ez diçime cem Xanim Şems. Xanim Şems dem baş. Ev zibilxane her navek lê tê kirin Rotko. Yanî ji ber çi heta niha weke kak Delîl bêje ev çend rêveberê belediyê hatine guhartin heta niha yekî jî çareserî netiye û bi taybetî ku ava vexwarinê ya bajarê Qamişlo di nava wan zibilî yanî di nava wî zibilî de ye û ew zibilxana Rotko heta çi radeyekê bêzariyê û nexweşiyê û îz'aciyê ji xelkê Qamişlo re çêdike. Eger tu behsa rewşa xelkê bikê dema ku ew zibil wê derê û tê şewitandin bi taybetî. Bi rastî ev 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 cih tê avêtin li Rotko ev bermayik û qirêj û û dûman û zibala belek giştik dirê ji berî 40 salî dê li wir bû ji eyamê ge nîzam jî bêdekê hukm dikir lê ne ne li li wilo li vekirî dişewitandin û ev bayê ge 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 ev qa mikrobat û û mar tê dikir ser xelkê dihatin. Ne vî hawayî çewitandin. Yanî bin ax dikirin û wê çaxê jî beled ev qasî fire nebûbû û mal negihabûnê. Ana dikari bêji nema gundek ji derdora Qamişloyî. Dikari bêji bi ser Qamişlo ve yî ji ber ku û em zanin pê jî kîja malê ku li terefê welata ava dikin, terefê beleda ava dikin ê hejar û feqîr in. Yanî ev ê hejar û feqîrî ku li terefa beleda ji xwe re xurfek û û mitbexek ava kiriye, ev ev mij û dûmana û qirêj jî bi ser ditê nexweşiyayî û feqîrbûna wî bêtir halê wî perîşan dike. Yanî ez nizanim ev qa mewaridê vê îdara zatî dikare bi va xenadiqa bikole û dikare bi vayê şaraa navê çi ye ser şaraa bigire û xelkê tifê de jê nedî gitûtiya bike. Yanî ev mesrefa han Li tiştekî wilo kiriba tev ke em zanin bên gerandina evê zibalê bi rastî gelek jêr divê. Lê hima çareserî mueqet jî karîba jêr bidîtaya wê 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 bê wê bêtir di çavê milet de bibaya wellahî ev îdare karekî ji vî miletê re dike. Baş e xanim Şems, xanim Şems di vir de niha çareserî heye meselen ku wê zibilxanê bo veguhazine cihekî din yan çareke bilez jê re binyanî çareserî heye li ber dest û nekirine? Tev xelkê tiştê xwestin ku hema neşewitînin. Yanî bi şewitandin jî usûlên jêr hene. Şewitandina ku wilo li çola bişewitîne û wextê ku bayekî tê li beled giştikî bela dike. Karibin di cîkî girtî yanî cîkî jêr bikolin û di piçkî ku bi kolayî bi tê di bişewitînin an jî di mana yanî erd fireyî karibin li cî Cîgê veguhêzin ge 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 ge. Xelk lê tune bin ke ev qat tesîra selbî li xelkê neke. Yanî em zanin pê bê çiqa nexweşiyê seretana û ê çerm û ê sîngê û bê çiqa ke asarê wê li ser xelkê hene. Baş e Xanim Şemis bi min re bimêne. Kak Delîl îro mangirtinek em bêjin li pêşiya li wê xelkê Hilîliyê mangirtinek kiribûn û rê li pêşiya we alavên taybet ku zibil vediguhazin we girt. Yanî daxwaza we di wir de çi bû? Gelo kesî bersiva we da yên rêveberiya PYD'ê yên belediyê ku werin çareyekê ji we re bîn, sozekê ji we re bidin? Çi îro çêbû di wê mangirtinê de îtîsamê de eger tu behs bikî? Temam. Te dî beriyana me got me got çar sal em mutabaat kin û îtîsalatê me bi wan re hebû û soz dan me û got wede wede ana ne wedeyê wilo ye hûn rabin wedeyê me xerab e û me da dû wan me got heta ka bigê dawî bê me çi fêm bikin. Ê me dî got nû giş vala ye û lil esef sozê wan jî giş pêk neanîn. Me got me derkevin herekatê bikin va aliyatê wan bisekinînin. Leelle û leese tewasilê bi me re bikin, bêjin bê em sûckar in, sebrê me bikişînin. Em sê saet û çar saeta ji lêre kêman kesî ne tewasil me kir û nehatin ser erdê û ne got ka metleba we çi ye û ne gotin em ê zor hec bikin. Baş e, çare çi ye ji ber çi xelkê Hilêliyê bi kamil rêk nakevin bo nimûne û berê xwe bidine belediyê çareyekê bibînin yanî ji daxwaza we yek nûneratiya we bike yan tev de hemû herin ji ber çi hûn vê çendê nakin yanî çareseriya we ku pêşniyar kiriye we ji we re pêşkêş kiriye muqterehê we çi ye? Temam. Mamoste, ez bi çar sal me ji te digot em çavdayîn in, em ke welatî em çûn û me telebî jî qedimandin bes vala bû. Milet giyayê derecaya sê distê xwe ji rîasa belediyê şûştiye. Belediya go ne di riya întîxabata re hatiye. Belediya go di hatiye întîxabkirin di riya eşxasnî mueyen re bera bûlo bê bera bûlo bê. Ka reîsê me yî belediyata tê întîxabat çêkirine cem e? Na. Baş. Xanim Şemis çare pirsa ku herî giring madam kêşe heye pêwîst e bi dû çarekê were kirin. Yan jî çare ew e ku xelkê Qamişlo teayuş pê re çêbibe bielmeyî de bêhna wê û berdewam bê serê. Ê wela wek çare bi korona re dibe wê ana bê jî bibe yanî wê ew jî nexweşiyê wê zêde bela bibe û ti bawerî nema bi yanî baweriya xelkê bi îdarê nemaye bi rastiya xwedê yanî ev derdek wilo mezin û ev çar sal milet dayî di wan gi çareseriyê jî re nebînin baweriya milet gelkî di wan şikestiye. Yanî karin çareserîkê mueqed jê re bibînin wek ana me got hema bin ax bikin vê vê zibalê. Û neşewitîne ji ber ku roja wek do do hesren do bakê xerbî dihat û ew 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 mij û dûman li nav beled gişî bela bû xelk derketin ji malê xwe digot ka bê mala cîranê me şewitî bê çi bûye yanî bi rastî wek min arî perçê ewr giştik wilo reş û tarî min digot qey meydana şer e bi rastî rêveberiya miletê wê jêr ne derdibe ne ti rêveberî û baweriyê me gelkî tê şikestine. Gelek spas ji bo nivîskara Kurd Şems Enter û gelek spas ji bo Kak Delîl Elî ku hûn bi me bûn gelek spas.